Evder kampa Dumîsiya Penaberên Rojavayê Kurdistanê ye. Kodekeve gundewarê dihoke, civatek pir bi nerx şevbûyerkek hunerî bi dengê hejmarek bilbilên deng xweş hatiye xemlandin. Şevek cuda, şevek dagirtê ji xweşî û nexweşî û bîranînên 10 salan ji jiyana penaberiyê. Divê şevbûyerkê de hejmarek hunermend û dengbêjin honera Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bejdar bûne. Mîna hunermend Abdülfetah Botanî, hunermend Fehd Gerbawî, hunermend Şêxmûs Elî bavê Adil, serbarî bejdariya hejmarek dost û hevalên wan jî divê şevbûyerkê de. Abdulletîf Yûsif yek ji beşdariyên vê şevbûyerkê ye. Bi xwe giringiyê dide huner û folklora Kurdî û herdem hewl dide ku nûçe û stranên hunermendan ji bo gelê xwe bide xuyakirin. Ropelek taybet ji bo nûçeyên wan durust kiriye û divê şevbûyerkê de bejdar bûye. Ez wekû mudîrê Ropela hunermenda navê Abdulletîf Yûsif bavê nêçîrim. Her ji heftiyê carekê em hunermenda dine hevdû civata hunerî em didine hevdû yê folklorîna yê dawetana mewalin gelek jê dîsa em bêjin em xêrhatnava her sê çar hunermenda dikin îşev. Hunermend Fetah Botanî jî behsa li darxistina şevbûyerkên bi vî rengî di nava kampê de dike û dibêje ew her çend rojan şevbûyerkên hunerî li dar dixin. Ez birayê we Abdülfetah Botanî li kampa Dumîs em rûniştîne îro televîzyona Ark li cema amade em hunermendê kampa Dumîs her 10 roja her sibo em lev dirûyînin stranê hunerî, stranê folklorî, stranê kûçk civata, stranê dîlana em wekû hev pişkê hev em li hev dirûyînin em ji xwe re sehrê folklorî çêdikin bi taybet li kampa Dumîs em nabêjin em hunermendin em tilmîzê wan e hunermend ew ê pêşiya me rêz û silav ji wa re heye û êmirî jî Xwedê we efû kê û rehma Xwedê li we bê. Her derbarê lêdarxistin û civatên hunerî, hunermend Şêxmûs bavê Adil jî ji aliyê xwe ve behsa şevbûyerkên xwe yên hunerî dike. وەکو ئەم هونەرمەند ژینێ جارێکی ئینێ هەر 10 ڕۆژە جارێکی ئەم جواتێ هونەری شێتکردن و سرانێ کۆچک و دیوانات بێژن. Hunermend Fehd Gerbawî divê şevbûyerkê de cihûwarê xwe li bîra xwe tîne û dibêje gundê min bêdar û devî ji qîz û xortan xemiliye. Bi navê xwe Gerbawî ye, ez evîndarê gundê xwe me. Dinine teyrut lurlar datin lesen gündü min dukhile dari ve bkhol teferi topadine digeri nezavin dari gündü khole gündü mebdaru daviye jkechu khorta khameli binavi khordir bawiyez avin dari. Di her civatekî de, di her şevbûyerkeka hunerî de ku ji aliyê hunermendên Kurd de, hunermendên rêbaza Pîroza Barzaniyê Nemir û hezkiriyên xaka pîroz e. Navê pêşmerge di civata xwe de tînin ziman û stranan lê ser wan dibêjin ne. Ez pêşmerge me sondxwariyê xaka xwe me. Lê sengera ez amade me cangûriyê welatê xwe me. Pêşmerge me Pêşmerge me
بربری و نجی فقیری و هجاری دکاره هنرمندین کرد جه خزمتا فلکلور و چاندا ولاتین وان و کاریوانین هنری دور بکه لهر جهواره کی بری خود دنه و لیدمینن کار خوی هنری بردوام دکن بریا دنگ و سترانین خواه ایش و آزارین ملت خود بیجن بریا گوتنین سترانین خوی نتوایی حسکرنا خاکو ولات دل ملت خود دچینن و ستم کاریال سر ملت وانتین کرن بریا سترانین خول جهان بلاف دکن لیدمینه خونو هیوی و امیدا پرانیا هنرمندین کرده که ولات خواه کردستانه آزاد ببینن لیلاف بادر هرچند سال جدور کردن لیف حمل مغنده لیف حمل مغنده از دیگر یم کورانا المال دوست و جلالا المال دوست و